Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin, kesên niha guhdarî dike, her wiha jî temaşe dike. Bi hêvî me hûn demekî xweş û geş bi me re biqedînin. Dubare em borene bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Tê de taybet di vê xeleka hanê de em bûne mêvanê gundê Til Reşîd. Ji xwe min gel dayika xwe jî rûniştîne ka ji nêz ve em wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ha te jî xweş, tu sax bî elhemdullah. Çawa yî rewşa te çi ye? Wela elhemdullah wa bijî nimetê elhemdullah li gor ezabê me dî elhemdullah. Xwedê bikin înşallah tim û daîm wilo be. Înşallah înşallah. Kam te nas bikin yadê navê te tu ji kû derê Navê yî? me Seida Salih ez mala bavê me li Seddê ne. Belê serçava ye. Sax be. Yadê niha ji min re behsa jiyana xwe bik. Jiyana te dema berê berî tu were vî gundî çawa bû? Bi Xwedê baş bû elhemdullah em keçik bûn û bi malê me hebû pezê me hebû em ji xwe re derdiketin bergê bijin bavê xwe re Xwedê me kêf dikir elhemdullah. Te çi karî dikir wê dema hanê? Bi Xwedê ev pez bû, bêrî bû, kilam bû, nanê sêlê bû ev bû. Jî pêv tune bû. Me wê çi bikira. Wexta hergê herî bû, kar bû, emel bû ev. Pûş bide, kayê hûr ke ev bû. Jî pêv û bi Xwedê ez hatim cem vê malê jî car di werê ev hesab. Yanî giş kar û emel û zarokê biçûk û ezab yanî gelek ezab û elhemdulillah. Elhemdulillah qediya tu giha vê emrê hanê û niha jî tu qal dikî. Elhemdulillah û bi Xwedê ana jî va ser ciya xwe me. Belê. Hema ez xwe li mêja xwe dikim û elhemdulillah. Wê Xwedê biqedîne bi çi halî bê. Belê rast e. Ya de jiyana te li ew ciyê ku tu lê bû berî tu werî vî gundî. Çilo bû tu kê herî bêtir we kar dikir hûn derdiketin? Xwedê em Bavê me çar jinan in. Maşallah. A, em 12 keçik Belê. û çar lawik. 12 keçik. Xwedê em keçik giş yanî em bi hev re û xweyê hev. Belê. Xwedê rûkê me ne dilê hev hişt. Xwedê rûkê ne me şer kir. Xwedê mêvanî me dihatin jin bavê me hebûn. Nizanîbû em qîza kîjanî ne. Yanî wan rê çi gilê cem e. Îtîfaqî hebû ne wilo di nav wan de. Evet tiştek tune bû. Mesela bavê te ferqiyê nedixist di nav wan de. Ê helbetê helbetê. Belê. Meşkû weke bin. Yanî tu bê ne weke bin lê ille ferqî têkevê. Belê. A girîng çi ye ki zarok giş yek bin. A na elhamdulillah zarok. Baldarî û ev. Ebeden. Ê tu bine. Îca bes ji bo çekê wan, libsê wan bavê min ferqî nedixistê. Belê. Ha, bavê min ji mala kalê ye. Ha, Belê. ha. Bi Xwedê wî ferqî nedixist qirşkekî. Bes tu bê hezkirin ew her dilî wî de bû em nizanin. Erê ne wayê. Û bi Xwedê elhemdulillah werê derbas bû wana kes ji wan nemayî bav çû dê çû jin bav çû jin bava dê çû giş çûn. Ha elhemdulillah rehma Xwedê li mîrgiya gişa bil wan be. Xwedê em derdiketin koçeriyê. Me riyê du caran nanê sêlê lê dixist. Me nanê sar nedixwar. Sibê zû em rabana me yê lê xista. Û ê esir car di me yê hevîrê xwe bikira car di me yê lê xistaya. Belê. Ha yanî. Niha nanê sêlê çawa bi ter derdiket? Xweşik derdiket? Ez me elma nanê ana nigê me heva em nê lê xista. Belê. A bi xwe diyar nane ku em lê dixist. Û nanê tenûrî û ta çi kar bixwesta me dikir. Elhemdulillah. Erê wele. Ya dê dema tu keç bû jî te nan lê dixist wê demê? Erê wê me lê dixist ma mê çav kin ma. Belê. Na karek nedima me nedikir. Belê. Erê wele. Ji xwe wek dema niha jî we xaniyê xwe diseyînand, we herrî dikir. Ana li vî gundî va bîrek devê newalê bû me giş bi qazana bi seriya herriya va xaniya dikir. Karebe merebe tune bû, tiştek tune bû, giş bi satila. Xwedê me yê ew xanî, giş ew herge we xanî me pê seya. Îca em birin Şamê ser textor. Sûret mûret ji mir girtin. Hema çer me sûret anî rê dayî, got wele Emûdulfiqerî xwar wî bi goşt xezanî avî. Ji karê te kiribû. Erê wey. Hingê ew xezan wese serê xwe. Ma bi Xwedê me piştiyê pûş ser qehrî hev lê dikir hema di wir warî. Me li pişta xwe dikir orta serî me diçû xwarî. Welleh. Erê bela ki we digot ka hela bi ê kêj ê din bilindtir e û çawa Erê me strês qehera wey. Em jî sê hewî bûn. Belê. Em sê bûn wey. Yê ez hatim ser dida. Ya de çima dema berê dûlo bû te çawa qebûl kir mesela? Bi Xwedê qey em bihês bûn la. Heşayî. Ne ji bo kê qebûl dike. Tu bike neke yanî yek Zehmet e. Zehmet e erê wele. Xwedê elhamdulillah qediya lê qediya çû qediya çû qediya. Îcar tîfaqî di nav we jî de hebû yan na? Na bi Xwedê cem me zarokê xwe me ferqî nedixistê. Heya ana. Va ew ya milkê de ka min in. Xwedê ew jî wek zarokê min. Yanî ebeden. Belê. Na. Tedî dibêjin ser dayikê dimîne. Wextê dayik ferq û cudahî nexe nav zaroka de ji me re hez dikin. Tu bine wexta tu ferqiyê têxê zarok ji hev diqehirin. Rast e. Û qedrê vî zarokî vî zarokî li cem hev namîne. Wexta ca wan jinbava wan qedir bide wan zaroka ev zarokê ji hev hez bikin. Belê. Ne way. Eh. Ya dêje te çawa ya bo dî, çawa wî te dî? Mane dihat cem mala bavê min koçeriyê. Dihat pezê xwe tanî wir. Qe fabûlê. Îca ji te hez kir û te anî. Erê bi Quran. Û nema ji me qetiya. Digot dilê min neketî wê, dilê min ketî bavê wê. Belê. Erê we. We bi hev re kar dikir yanî te jî ew nas dikir beriya wê yan na? Na xerîb bû wey xerîb in ew. Binekî dihat cem we caran. Erê dihat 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 bi du sê meha dima. Belê. Pezê xwe tanî wir û li wir bû. Îca aya de tiştekî tu jî dilê te tune bû. Hey? Te jî ji xwe hez nekir, te tiştek dilê Tew min jê re got apo wallah wallah bi gora merî ya. Hingî got apo apo daya dawî jî apê xwe kir. Erê Erê bi Quran. Elhamdulillah lê elhamdulillah. Ya dê te hat vî gundî hanê heyata te çi guhertin tê çêbû? Tu bikî nekin ne wek hev ne wilo. Ê te bine. Bi Xwedê ez hatim vî gundî û heya îro jî. Bi Xwedê qedrê min li cem zilamê wan wek ê nizaçî ye. Bine. Heya îro ha. Quran zilamê wan min dibîne tu dibê xwa wan û ca wan e. Hela dev ji wekî de berde. Na, qedrê min cem wan hebû. Belê. Erê wela. Na wela. Û ê min jî ana li cem min ez xwediyê xwe min ji wî re kirine. Yanî wirê ez ferqiyê nakim ya. Belê. Erê wela. Dîsa jî ciyê te hat tu lê bimîne, zarokê te, malbata te, ew xwediyê te ne. Erê wey, xelas. Ma mala bavê min re hîn ji min re çi bikin vala. Belê. Elhamdulillah zarokê me ji bûn zilam û her yek bi derke çû. Belê. Yanî niha ji bilî karê em bêjin yê te kir mesela pûş yan jî em bêjin heywanê te hebûn û ev te bexçê te jî wan jî tune bûn darê te tune bûn. Na wê çaxê bexçe tune bûn. Belê. Tune bû ava me talê. Bexçe çênedibûn. Îja ev bîrmîrê behrê hatin kolan. Belê. Îja bexçe çêbûn. Ê te çê nekir bi destê xwe li hewşa xwe wan? Na na li hewşê me li nav pembo çê dikir. Çolî. Belê. Îja em di ber behcana û tiştan nedigiyan. Belê. Erê wey pir bû av pir bû û baş bû. Ana di hewşa de ava bîrê behrî û yê vanê hewşa ne wek hev ê. Ê behrî ji yê hewşa çêtir ê. Ê hewşa tehl tê yanî ne şêr. A şor xwê yê. Ne îca tu çê dikî jî yê çê nabe. Bes şînkayî wan pel ev tişt miştane çê dibin. A alimî giş ji xwe re di hewşa xwe dadî. Belê. Ê niha te tiştek di hewşa xwe danî? Erê wele ana pelê min a wan e. Belê. Kêfa te tê ya dê dema tu çê dike? Erê wana gez Hezkirina te ji wan re heye. A gez dirim li wan dinerîm kêfa min ji wan re tê ez cem wan rûdinêm. Belê. Xwedê. Wan sa te tînin ne? Erê bi Quran. Hêdî dayikê me jî giş dema berê diya dê wextê kar û xebat çi karî be. Yanî biçûk be mezin be. Bêhna me re teng be, di karê me re di bêhna me re fireh be. Erê wele belê wele wayî xebera te ye wele xebera te ye. Ya dê niha wekî din em bêjin dema hazir de tu çi dike? Rojên te çawa derbas dibe? Bi Xwedê elhemdulillah wa bijî namet elhemdulillah la bi Xwedê diqedê wê biqedê. Erê. Bi Xwedê ê pir çûyê hindik mayê. Tu çawa bike roj derbas dibe. Tişt jî wek xwe namîne dibêjin. Bes carna ez werê aciz dibim. Bes Xwedê Teala derbas dike. Xwe aciz nek, car bi car tiştê xwe berê bîn bîra xwe, karê ku te dike. Ê me tew em tiştê berê tînin bîra xwe em diqeherin. Aciz dibe. Ê erê wey. Belê. Wele bi Xwedê me ew kar giş dikir em dihatin deqakê me serê xwe daniya em sipî sax bûn. Belê. Ya dê ana ji mir bêje we çawa tensîq dikir di nav xwedîkirina zaroka û ew qakarê berê ku we dikir. Û bi Xwedê me zarokê xwe li malê dihiştin dixewidê heya em dihatin hîna di wî halê xwe de bûn. Bi Xwedê hinek bi çûçik bûn di wî halî diman. Ê ji me re ne serfî me em ça bikin. Û bi Xwedê Xwedê Teala derbas kir û giz mezin bûn û elhemdulillah. Hemdulillah. Hede niha te karê ser dista jî çênekirî neqiş, tentene. Ê me te jê kon çêdikir. Çawa ya dê? Te ji te jê konê reş. Te konê reş nediye. Wela min nedîtiye. Me te çêdikir. Me kejî çêdikir. Me merş çêdikir. Me hema te got te çi. Me te ser destê xwe çêdikirin. Te min xwe li nar dixist û em ser rû diniştin. Xwedê bi şev em ê ser rû niştana heya sibê. Bes dor bi dor ha. Em sê bin carî yek. Ji vir û vir me giş ji mû miyê bi zina bû giş birîn dibû û bi elîf dibin me dê. Hingî zivir bû. Belê. Û elhamdulillah bi Xwedê heya sibê lazim e te ji xwe biqusanda. Belê. Xelas dikir ha. Sibê me yê dil derdixist. Me merçê dikirin wellehî me terîş avana. Belê. Me dikirin terîş û me dirêst û me dikir gulok û me li dar dixist û me li dar dixist û ewa wek gulava me ji xwe re dixist. Niha we reng reng jî çêdikirin Erê, rengek gulokek gewr, yek sor, yek şîn, yek kesk ewa rê bû. Wilo reng reng jî çêdikirin. Erê wey mehna we rê temam bû. Erê xwera. Niha kulîna te li vîna çilo bû? Hey, me heya berbesta bû îca me hiltanî em vir de dihatin me lê neriya lebê xweşkin xweş. Hela bê dere ku yê xwarin nexwarin. Îca na elemê li vîn Giş dan etara, dan etara. Giş firotin. Erê qur'a îca me erebî ji xwe dişmişt. Belê. Ya dê niha tiştekî din ev deqê li ser wê te yê li ser vê de binî. Ew te çawa çêkirî? Bi Xwedê ez hewek wê keçika layê xwe bûm. Erê wallah. Jin bava mehma min girt û îca rehma Xwedê li miriya bi lê bi hingê qelew bû. Ew min xist vir xwe û nigê xwe avê ser min. Hîn wê temam bikira. Heya vir min ba. Wî rûyê ra min cam hat min ji nav destê wê derxist. Hema vê de çi kir û min derxist. Belê tiştê baş ku tenê awa binî bû. Awa a. Gotin ji bo xweşikbûnê ne wilo? Na ew sen me eyşê xweşikbûnê. Bê ji bo bê ji bo gunebûnê bê away divê guneyî wey. Erê. Wele. Jî bi êş wê ma mere pê dêşe. Erê. Îca derzî jî ahwal hev gerandibûn. Ne yek bû ne derziyek bû. Hewa taliyê gerandibû û pê dikuta. Belê. Ey ne derziyek tenê çêdikirin. Du derzî sê derzî. Na na. Qur'an. Na na ew rêwan dispartin hevdû û hewa dikirin û pê dikutan. Belê. Ya de li gorî nerina te ev tiştekî baş e ne baş çilo ye? Çi? Ev tiştekî tînin. Hê vana. Ne başiya wê heye yanî. Dibê guneh yo wele. Ha wele dibê guneh ya. Hedê niha çavê te maşallah çi xweş kin kilkirî ne. Erê. Hingî kilkirî ye. Bêsî. Wela wava gewr çavê min la. Xwedê. Ya dê hûn çima çavê xwe kil dikin? Ya dê muellimî. Belê. Ana ku mere nexê eyn mere kwîr dibe. Mere hingî dielime ca rojekê gitikên bike Bes dêşe. gelî baş e ha. Baş e. Ha dibê sinetê jî û dermanê jî. Belê. Ma wek wê qelema çavê me re me bizelqila. Wala ya de kirasê te jî xweşik e. Dibî kirasê dayika jî dema berê di gişilo hûçkin wilo Erê lê. navdarin. Ha erê wala. Kiras xeftanê berê xweşiktir Erê wala xweşikin wala. Erê Belê. wala. Ya de kat gotina te dawî em nas bikin. Dawî tu çi xwaz ji me re bêje? Kazê bîm çi ceşter. Tiştê te kar û xebatê kiribû te giş gotin. A a çû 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 we çû. Belê. Ha we çû. Ya dê em kêfxweş bûn bi naskirina te û dîtina te. Sax bê sax bê Xwedê we bistrînê Xwedê bi we re bê. Saeta te xweş be. Ha te jî xweş hûn hezar xêrî bibîn Rebbî. Dayikên hêja û delal kesên li me temaşe dikin li gel dayika me jî xeleka me vê heftiya hanê bi dawî dibe ji bona we dibêjin bi xatirê we.